ئەمێ بچنە سەر وان بنپێکاریەک و لە هەمبەر کوردên ێزیدی هاتیەکردن لە ناوچەیە ئەفرینێ ji ber ku hejmareke zêdeya gundên Kurdên êzidî li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê hebûne wêca ew gundana çandin xwasî xelek têda bûye berî dagîrkirina Efrînê û piştî dagîrkirina Efrînê rewşa wan gundan çawa ye rewşa Kurdên êzidî li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê çawa ye di rêya vîdyovalekê demê ji ve re bêjin شخوا ئەو ئامارên ku hatine dayîn ew rewşa ku hatiye behskirin li ser Kurdên êzidî rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriyê ye berdevke rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriyê berdewam diger Rûdawê peywendî heye ji Rûdawê re behs dike ka çi li vê herêma Rojavayê Kurdistanê de qewime ku wî navê wî İbrahim Şêxoye berdevkê wê rêxistiniye vêca behsekê giştî kiriye li ser rewşa Kurdên êzidî li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê dibêje ku bişaftin û qirkirin û ji navbirina Kurdên êzidî her ji destpêka dagîrkirina Efrînê ve ku dest pê kiribû hetanê niha jî berdewam û berdewam dike vêca ji van bişaftinan ya jî ji nav ji wan qirkirin û nihêştina Kurdên êzidî digel pîroziyên wan bi taybetî ji çi ve dest pê dike em ê ji ve rabêjin wêrankirina mezargehan yek ji girîngtirîn wan binpêkariyan e ku li hember grûpên çekdarên ji ber ku grûpên çekdarên îslamiyan radîkalin jî li dijî ol û ayînên dinin wan binpêkariyan dikin li dijî mezargehên Kurdên êzidî ku hejmareke zêdeya mezargehan yên Kurdên êzidî li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê hene lewra ev cihên pîroz û ev cihên mezargehên Kurdên êzidî ji aliyê wan grûpan ve têne xirakirin û vêrankirin û ji navbirin ji bo ku ji kokê wan ji kokê derxînin mijareke din jî bi misilmankirina Kurdên êzidî ye bi misilmankirina bi zorê ye yanî her veko ku divê raporê de hatiye rapora vê rêxistinê de hatiye dibêje bi zorê ev Kurdên êzidiyên ku di malên xwe ne li gundên xwe ne vêca derdora wan ji alî grûpên çekdar ve tê kontrol kirin bi zorê dibêjin dibê nimêja bikin nimêj bi wan tê nekirin bi zorê dibêjin dibê Qur'anê bixwînin yanî ev karên ku gela cera de raporta mezîtê Daişê dikir ji bo Kurdên êzidî yên ku revan dibûn ji wan re gotibûn ku dibî çawa nimêjê bi zorî bikin û Qur'anê bi zorî bixwînin yanî bi misilmankirina wan bi zorê li van gundan jî li gorî vê raporê ev grûpên çekdarên radîkal karekê wiha li hember wan Kurdên êzidî dikin ji berî dagîrkirina Efrînê hejdeyê sêyî 2018 ku vê roja Efrînê dî hata ragandin ku hatiye dagîrkirin ji berî hejdeyê sêyî 2018 li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê 25,000 Kurdên êzidî lê dijiyan 25,000 Kurdên êzidî li herêmê hebûn piştî dagîrkirinê wata piştî hejdeyê meha sêya 2018 êdî derbiderbûna awerebûna Kurdên êzidî jî dest pê kir û talankirin û wêrankirina gundên wan dest pê kir niha behsa 5 heta 7,000 kesan tê kirin wata derdora 20,000 kes li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê 20,000 Kurdên êzidî derbider bûne aware bûne û koçber bûne yên ku awareyî navxwe bûne yanî ji gundên xwe ve çûne herêmên din yên Rojavayê Kurdistanê ev e beşekin lê beşa herî zêde çûne derveyê welat û çûne Ewropayê çûne welatên din û bi gişt yanî hindek her bir yekcarî welatê xwe bicihêştiye êdî çûne bû welatên derve pênc hetanê 7,000 kes nihatê texmînkirin di nava herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê de mabin weke ku rêjeyek ji van hatiye texmînkirin ku ji sadî 15 ya nişteciyan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê mabin piştî dagîrkirina vê herêma Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Tirkiye be Kurdên êzidî her li herêma Efrînê me ji we re bêjin ku 22 gundên wan hene ev gundên Kurdên êzidî bûn ji van gundana ku hejmarek xelkê hindeka têda mane hindek ji her bi rastî kesek têda nemaye yanî gundên ku li derheqî wan wêrankirin hebûye talankirin hebûye ji navbirina Kurdên êzidî hebûye ji van 22 gundan ev gundan em ê ji we re bêjin ku gundê Basfanê ye gundê Basufanê gundê Qetmê ye gundê Qibar e digel Bafilyon û Qestelcind û digel gundê Gumirk û Feqîra û Sinîka ev gundên Kurdên êzidî ne ku herî zêde binpêkarî hatine kirin di van gundan da vêca çi derbider û awarekirina wan be çi kuştin û girtina wan be çi jî ji navbirina kelûpelên wan be ji navbirina cihên pîroz mezargehên wan min li van gundan ji xwe 15
مزارگهên Kurdên êzidî hatine jinavbirin li wan herêma Rojavayê Kurdistanê ya Efrînê. Ev 15 mezargehên wan hene. Mezargehên ku hatine jinavbirin jî ev in. Mezargehek heye navê wê Şêx Berekat e. Mezargeheke din ya Cinê de. Mezargeheke din ya Elî Şêx Gerîb e. Mezargehek ji heye navê wî Basa Xatûn e. Basa Xatûn. Ev mezargehane ji alîvan grûpên çekdarên radîkal ve hatine teqandin yan jî hatine têkdan û xêrankirin û wêrankirin û jinavbirin ji bo ku Kurdên êzidî neçin. Veke nerîta xwe berdewam serdana van mezargeha bikin û her weke cihên pîroz bihêlin kultûra xwe û ayîna xwe bi zindî rabigirin. Bi vê awayî bişaftin li hember Kurdên êzidî li herêma Efrînê Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye û berdewam û hewl didin ku wan ji kokê ranehêlin. Hem veke rûniştvanên gundan hem jî veke ol û kultûr.